Wek ku tê zanîn jin ji dîrokê heta roja îro destkeftiyê ku kir, kar û xebatê ku dihat kirin heta roja îro di çendî û çend qonaxa dihate derbaskirin. Wek ku tê naskirin heger em ji dîrokê vegerin jî di civaka xwezayî dema ku jin pêşeng bû, jin ya ku civakê bi rêve bibir, sîstema civakê wê datanî, sîstema parastinê, sîstema birêvebirinê. Di wê demê de me nas kir ferq û cudahiya civakê çawa bû û rewşa ku piştî qonaxa duyemîn ya ku jin tê derbas bû, dema ku şikenandina jin çêbû di bin navê ola de, di bin navê sîstema desthilatdariyê, êdî hêdî hêdî me dît her tiştê ku jin ava kiribû, afirandibû, hêdî hêdî ji destê jinê hat stendin û êdî radestî sîstemên desthilatdar û sîstema baviksalarî bû. Di wê de de me dît êdî çawa bi çi çavî li jinê dinerin û naxwazin hêza jin û bingeha jin bê avakirin û em xwe ji bîr nekin jî em wek gelê Sûrî, xelkên Rojavayê Kurdistan, Bakurê Sûrî ji ber ku em ana ji vê herêmê diaxivin. Sûrî dewletek ji dewletê Rojhilata Navîn û rewşa jin di hundirê Rojhilata Navîn em jê ne dûr in. Me dît ji heger em behs bikin gelek serhildanên jinan di van Rojhilata Navîn jî çêbûn, jinên pêşeng bûn û gelek jin jî xwe feda kirin ji bo welatê xwe, ji bo gelê xwe û pêşengtî kirin. Lê me dît dîsa jî kîjan jina ku serê xwe rakira pêşengtî bikira rê li pêşiya wê jinê dihat girtin ji bo ku hêza jinê bişkenînin nehêl ku jin sîstema xwe ava bike û sîstemê bi rê ve bibe. Lê heta roja îro jî heger em binerin qirîza ku ana Rojhilata Navîn tê derbas bi taybet vê sedsala dawiyê ku em binerin êdî rastî rêz û hirmet êdî nema didin jinê. Her rê li pêşiya pêşengtiya jin digirin. Naxwazin jin biv xwedî hêz, xwedî îrade, xwedî moral û xwe bi rê ve bibe. Lê li ana heger em dîsa jî ve binerin dema me got û taybet dema birêz Abdullah Ocalan di sîstema xwe de got yanî divê ku sedsala 21ê biv sedsala azadiya jin û jin bi xwe bi xwe wê sîstema xwe vegerîne. Em êdî dibînin rast e belkî di roj em bêjin li her çar perçeyê Kurdistanê ev sîstem hate avakirin. Êdî hêdî jin bi xwe bawer dibe û mînaka wê em ana roj Bakurê Sûrî Rojavayê Kurdistan dibînin ku çawa jin pêşengtiya Şerê leşkerî kir, hêza xwe yê leşkerî ava kir, her wiha di di beşê xwe yê civakî, rêxistinî û aborî û diplomasî û çandî û her wiha di jin xwe pêşeng xwe pêşengtiya vê civakê dît û sîstema xwe ava kir. Êdî her kes bi vê jinê bandor bû. Dema ku me dît çawa jinek rahişt çek û li berambera hêza tarî ya ku êrîşî Bakurê Sûrî kir ê ku tê naskirin bi mîna DAIŞ û Cebhetûnusra û her wekî dîtir heta ku roja îro ev Navana hîn hene û êrîşekî hovane li ser gelê me ferz dike. Lê dîsa jî dema ku me dît ev jin rahişt li beramberî vê hêzê sekinî, hêz û moral da jinên dîtir, pêkhateyên dîtir ê ku em bêjin. Ji bo wê jî bandora vê em bêjin şoreşa ku Rojavayê Kurdistan, Bakurê Sûriyê ku hat naskirin bi şoreşa jin, mohra xwe li dîrokê da û bandora xwe li jinên Rojhilata Navîn kir. Ji bo wê jî em dibînin îdî ana jin li wê deka Sîstema xwe dixwazin xwe ava bikin, xwe birêxistin bikin û gelek cara hewldan heyî dan û standin bi jinên Bakurê Sûrî çêbibin. Çi di riya belkî riyên ku em karibin hevdû bibînin pir zehmet e, lê bernamecên Zoom çêdibin, di riya diyalog û diplomasiyê de de gelek kar pêş dikevin. Ji bo wê jî ji me tê xwestin rastî heger em bixwazin îsal yanî vê sedsalê em bikin sedsala azadiya jin, Divê ku hevgirtina jina hebe. Divê ku jin li dîroka xwe vegere. Jinê li ku de wenda kir, li ku de de ev hêza wê jê hat stendin û rê li pêşiya pêşketina wê hat girtin. Divê ku jin vegere wê rojê û ji wê de dîsa êdî bi xwe bawer be, bi hêza xwe bawer be û pêşengtiya vê civakê bike. Ji ber ku heger ana em Rojhilata Navîn binerin rastî jî heger tu ana rewşa Başûr Iraqê binere, tu rewşa Libnanê binere, tu rewşa Misir binere, Filistîn binere, Cezair binere, li her derê krîz in û êrîş in û şer û kuştin û xwîn dirjî. Ê qurbaniyê herî mezin dîsa di vê demê ê ku di dikî dîsa jin û zarok in. Yanî em ana heger rewşa Fîlistîn ber çav derbas bikin êrîşê ku ji niha de ev zêdetirî çend meha ser wan ferz dibe rojane xwîn li erdê ye ê dîsa herî zerara mezin dibîne dîsa jin in. Lê dîsa jî ew berxwedana ku ana jin li wê deka dimeşîne berxwedaneke dîrokî ye ku terka axa xwe nake, terka welatê xwe nake û terka zarokê xwe jî nake. Heger ana em binerin dîsa jî rewşa jinên ku li Efxanistanê de piştî 20 sala ew jin êdî hinkî Rûyê dinyayê dîtin, ronahî dîtin, xwe bi rê ve dibirin, xwendina xwe dibirin, di her mijarê de karîbûn xwedî rol bûn di ragihandinê de. Me dît piştî 20 sala dîsa ew tarîtiya Talîban li ser wan ferz kirin, êdî rê li pêşiya tekoşîna wan digirin, êdî ew jin bes dîsa jî ruxmî heqwase êrîş li ser wan heye, dîsa jî em dibînin di hinek cihan jin serê xwe radike û êdî xwedî hewldanê, dibê êdî bes e heta kengî em ê ji vê tarîtiyê hazir bin. Divê ku em êdî guhertinê di civaka xwe çêkin. Di heman wextê de heger em li rewşa Îranê jî binerin. Di bin navê ku em bêjin şirta exlaqê em bêjin em vî navî dihate naskirin. Dema ku Jîna Emînî hedef girtin, ew Jîna Emînî. ew keziyên Jîna Emînî bû şoreşa ku ew şoreşa em dibêjin jin jiyan azadî li Rojhilata Navîn dest pê kê belav bû, dû li het li cîhanê giştî belav bû û heta roja îro meselen êrîşê ku li ser jina li wê deka tê meşandin taybet heger em ana bibêjin di vê dema dawiyê dema ku di derheqê jina hukmê darvekirinê de di vê sedsala ku em dibêjin sedsala azadiya jinê mana tu êdî rastî ew ji vê sedsalê pir ditirsin Naxwazin jin pêş bikevin, jin bi rêveber, jin sîstema xwe ava bike. Ji bo wilo ev hukmê ku darvekirinê ku niha derketî derheqê van her du jinana de, belkî ne her du jin jinên destpêkê ne, bi hezaran jin hatine darvekirin. Lê heger em ana bêjin di vê sedsalê taybet e, heger hukmekî wisa jî derkeve ji bo me wek rêxistinên jin cihê ku em pê biêşin û divê ku em vê qebûl nekin taybet yanî çawa li vê sedsalê hîn hukmê darvekirinê derheqê jina de bê darvekirin divê ku ji aliyê jina bê redkirin. Ji bo wê jî ji me tê xwestin taybet di vê demê de rast e belkî dan û stendin bi rêxistinên jinar çêdibe di asta Rojhilata Navîn de di asta her çar parçeyê Kurdistanê lê divê ku hîn xurtir be ji ber ku ezmûnê ku em tê derbas bûne çi çar parçeyê Kurdistanê de be çi di Rojhilata Navîn de be ezmûn ji hev ne cuda ne. Her jin bûyî qurbaniya şer e, lê divê ku em hêzê bidin xwe û em ji hevdû sûd bigirin. Dema ku em bêjin tecrûbeya jinên Fîlistînê ku ana li ber xwe din ew hêza ku li cem wan heye, divê ku em ji wê berxwedanê hêz bigirin. Di heman demê de ew ana sekna jinên Bakurê Sûrî bibînin, jinên Sûrî li vê deka li ber xwe didin, divê ku ew jî hêz û moral ji hev bigirin. Di vî alî de belkî hinek zeîfatiyê me hene ku heta roja îro em nikarin bigihêjin hev. Ev jî em karin bi navekî çi navî lê bikin? Dewletên desthilatdar naxwazin jin bigihêjin hevdu, dema ku jin bigihêjin hevdu dibin ciyê hêzê. Ev hêz jî li beramberî sîstema wan serî radike, naxwaz sîstema wan ya ku yek dest desthilatdar e, wekheviyê qebûl nake, aşîtiyê qebûl nake û her şera dibin meşandin. Lê taybetmendiyê jin her hezkirin e, her aşîtiyê, her wekheviyê, her edaletê dixwaze ava bike. Ji bo wê jî naxwazin rê bên avakirin di nav jinan de. Ji bo wilo gelek astengiya çêdikin ku em karibin rû bi rû hevdû bibînin. Mesela em ana em bêjin heger şandeyek ji vir derbasî Lubnanê bibe ya hinek jinên Fîlistînî ku werin li dewletek Rojhilata Navîn em karibin bêjin hemû jinên ji asta Rojhilata Navîn li cihekî kom bibin kîjan welatî dibe bera qebe lê dema kombûyîna jina çêbibe ji vê de hêz û moral digire Di vê deka de zeîfatiyê me ku heta niha me derbas kirin di ku de yî, divê ku em çawa van zeîfatiya derbas bikin. Gelek riyê wilo li pêşiya me digirin nahêlin ku ev hevdîtinên me rû bi rû çêbibin. Ji bo wê jî em dibêjin rêbazekî din enternatîf em karibin ava bikin. Ew rêbaz çi ye? Em karibin di riya bernamejên enternetê em karibin bigihên hevdû. Heger ew di vê riyê nehêlin ku em di rû bi rû hevdû bibînin, em karin di riya bernamejên enternetê hevdû guhdar bikin, rewşa hevdû bişopînin. Rewş çawa ye, çi ji me tê xwestin, piştgirtî ji bo kîjan welatî lazim e. Yanî ez dibêjim pirsgirêka jin li ku derê bi ew pirsgirêk e. Jin li ku derê bi ew jin e, kîjan pêkhatî bi, kîjan netew bi, kîjan welat bi êşa jinê ew e. Ji bo wê jî ji me tê xwestin. Heger rastî em dixwazin vê sedsalê bikin sedsala azadiya jin û jin sîstema xwe ava bike û civakê bi rê ve bibe û bibe alternatîfa sîstema baviksalarî û desthilatdar, Çûna wê sîstema civak bi xwe xwe birêve bibe, aşîtî û wekhevî û edaletê de be. Divê ku hîn bêhtir têkiliyê me xurtir bibin, danûstendin, em karibin beramberî vê rê bigirin û em destê xwe têxin destê hevdu û li beramberî vê sîstemê rastî em sîstem, bingeha vê sîstemê heye. Em nikarin bê tuneyê, lê divê hîn bêhtir xwedî derketin û tedmilê pratîk pêk bînin. Rola ragihandinê di vê deka de em behs bikin belkî kurt û kêmasiyê vê hinekî heye. Çima? Ji ber ku heger bûyerek çêbû divê ku tu wê bûyerê bik rojev. Meselen di vî alî de heger em ana behsa jinên Fîlistînê ku ana qirkirinek ku li ser wan tê meşandin û heger em behs bikin jî vê sedsalê li beramberî me gotî sedsala azadiya jin ew dibêjin sedsala qirkirina jin e. Qirkirinek bi şêwazekî fermî îdî dimeşînin. Heger em ana binerin li ser jinên Fîlistînê wilo di heman wextê jinên Îranê wilo di heger jinan Efxanistanê qirkirinê ê di vê demê de milê ragihandinê çî tu belge bike ev bûyerên ku çêdibe. Dema belge dibe dibe tiştekî dîrokî dest di jina de rêxistinên jin de tu dibêje di vê sedsalê de di vî welatî de heqwase jin hatin darvekirin. Di vî welatî de jin tên hedefgirtin. Di vî welatî jin rastî tecawiza tê. Di vî welatî de li beramberî jin hemû rêbazên tundiyê tê meşandin. ragihandin. Di vî alî de divê ku ragihandin te dî ji ber ku him çav û him guhê milet e. Ji bo ku tu tiştekî belge bike di vî alî de divê ku ragihandin hîn bête. Rast e belkî karê xwe dimeşînin, nûçeyekî derdixin, dibêjin mijarekî wisa heye lê divê ku ev mijar ne tenê wek nûçeyekê derbas be. Divê ku biv rojev êdî her hemû rêxistinên jin bişopînin û ji bo wê helwesta xwe bidin nîşandan. Ji bo ragihandinê jî rastiyê bangawaziya me ji vir jî heta wê de rast e gelek ragihandinê jin hene yê ku jin dişopîne û di nav giştî de jî kar û xebat dimeşîne lê di vî alî de piçekî kêm e. Divê ku ev belge bibin û di belgekirinê de biv rojev êdî cîhan giş bêr behs bike. Mesela ne em bêjin wela biv nûçeyeke îro darvekirina derheqê van her du jinanan di wilo derbas be. Naa divê ku biv rojev û piştgirtî ji bo cîhanê giştî êdî derkeve û di nav raya cîhanê dibe belavkirin û xwedîderketin di raya cîhanê. Ji ber ku çima em dibêjin heger tu neke belav neke tu ji ter dimîne. Ê dema tu ji ter tenê ma tu nikar xwedî rê jî derkeve û tu bangewaziyê bike û hinek piştgirtiyê jî bidin te. Lê dema bibe rojeva cîhanî êdî her kes xwe berpirsyar dibîne, di milê saziyên nav hiqûqî be, saziyên mafê mirova be, divê ku her kes xwedî li van bûyera derkeve û ev belgeyê ku çêbûne êdî radestî cihên eleqedar bibe û xwedî derkeve û hesabxwestin ji kesê ku van komkujiya, van biryara, van em bêjin binpêkirinê derheqê jin de êdî hesab jî ji wan bê xwestin. Êdî tekoşîna jin mezin bûye, berxwedana jin hatî mezinkirin û berxwedaneke hevpar e. Ne ji hev ne qut e, yanî em bêjin çi di asta Kurdistanî de be, çi di asta Rojhilatê çi di asta cîhanî de be, divê ku em hişyar bin beramberî vê merhela ku em tê derbas dibin û em hevgirtina xwe xurtir bikin û li beramberî sîstemê em bibin yek dest, yek helwest, yek biryar ku em karibin sîstema aşîtî, wekhevî û demokratiyê di nav civakê de ava bikin. Ji ber ku em perçe ne, her kes di welatê xwe dike. Li vir divê ku tiştekî ku me gişa bigihîn hev, sîstema konfederalîzma jin bê avakirin. Ji ber ku ev em jê sûd digirin û em him jê em didin jî. Yanî dema sûdgirtin ji her du aliya çêdibe û tu sîstemekê ava dikî, sîstemek alternatîf li beramberî giştî, tu dibê di vê demê dema tu avakirina konfederalîzma jin ava bikî, wê demê tu tiştê xwe misoger dikî û tu didi cîhanê tu dibê ez xwediyê vê projeyê me û ez ê xwedî li vê projeyê derkevim ji bo ku helwesta me li hemû derê yek helwest be, yek biryar be, pîvanê me yê sereke yê jin hene. Em wan pîvana xerq nekin, xwedî li wan pîvana derkevin. Ji bo wê dema wê hatî ku îdî rastî konfederalîzma jin di asta bera destpêkê Rojhilata Navîn çêbibe, dûvre di asta cîhanê de bê avakirin. Ji bo bibe bingeh ji bo hemû cîhan pê bandor bibe û rastî em bêjin ev sîstem têke pratîka xwe de.